Vê mijarê digel Zorberêz Doktor Mihemed Mehmûd Ebas siyasetmedar ji bajêrê Teksas yê Amerîka gotûbêj dikin ku bi rêya Skypeê digel me ye. Birêz Doktor tu bi xêr hatî. Wezîrê Derve Îranê îro namjin duh li Tirkiyeyê bû. Digel Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê behsa vê operasyonê dikir. Wezîrê Derve Îranê dibêjîtin em ji dilgiraniyên Tirkiyeyê tê digeyn, divêt ev kêşeye bi şêweyekê lez û hertimî bihê çareserkirin. Yanî ev çareserî çi ye ku Îran behs jê diketin? Silav û rêz ji te re ji temaşanê temaşevanê delal re. Wezîrê Îranê bi zelalî gotiye di warekî dîplomasî de belkî ne gelekî zelal e bes ew daxwaziya wî na û rejîma Beşar Esed vergerê heremê û ew li ser destî minteqê timamî bibin. Yanî di meyzênê wextê ku rejîm Beşar Esed li wê dê bê bi taybet hebûna Îranê li wê derê. Ez bawer nakim wezîrê Îranê ku wê rê bidê Tirkî yanî wê araniyê yanî erîniyê bidê Tirkî ku derbasî wê heremê bê. Ez bawer dikim di esedana ya hêjdeha de Îranî û Rûsya bi taybet yanî axiftina xweşik zelal bû. Lê li vê dê di warekî dîplomasî de wextê ku wilo zelalî nabêjî wezîrê Tirkî meselen derbas neba, demeke ku ew jî ji hingî ji wezîrê yanî ji Tirkiyê timamî tê di berbarê du halat de. Yek jê ew dûrpêçkirina ekonomî ku li ser Îranê heye, di aliyê Tirkî de ew ew dûrpêçkirin nîne. Weke ku em dizanin neqeba Tirkî û Îranê digihê sê milyar dolar di neqeba we de çûn hatin heye, bazirganî heye. Di aliyê din de jî kê tê mîzênê Îran yanî di warê mesela di warê diplomasî de piştgirtiya Tirkî ji bonî hebûna Iraqê de Yemenê de piştgirtiya wê ji aliyê Tirkiyê ve tê kirin. Bes li vê dê Îran çima dizanê ku mesela piştgirêka miletê Kurd bi çilo zordestiya wê ser Tirkiyê û zordestiya wê ser Îranê ye bes çima Îran li vê dê piştgirtiya Tirkî nake wek operasyon Ji ber ku berjewendiya wê navbêjî Beşar Esed re bêhtir e berjewendiya wê Tirkî re ku operasyonekê di herêma Kurdî de çêbike. Ne ku ino li ji bo nîxatirê çavê Kurda ye yanî piştgirtîka piştgirtiya miletê Kurd bike na. Li vê dê berjewendiya xwe dibîne berjewendiya wê di Sûrî de çi tê xwestin rejîma Beşar Esed di herem bikeve heremê de ev axiftina wezîr bi taybet ser vê yanî ser vê xalê bû. Qisûrê me kir ji ber wilo ji kê tu di meyzena Wextê ku wezîrê yê Tirkî wextê ku behs kir, ji ser wê mijarê derbas bû hat behsa mijara Cinêfê kir û destûrê destûra Sûrî li çilo tê nivîsandin û têkiliya wa pê re. Yanî nerekizan ser vê axiftina operasyona Tirkî di heremê de demeke ku nelevhatinek hebû tê de. Belê doktor, te got her kes behsa berjewendiyên xwe diketin li gorî berjewendiyên xwe dixebitin. Berjewendiya Kurdan çi ye? Yanî Kurd çi bikin ku bikarbin berjewendiya xwe ji dest nedin li gel Tirkiyeyê? Yanî qenaetekê ji Tirkiyeyê dirust bikin, ji Recep Tayyip Erdogan re dirust bikin ku ev operasyone çênebe. Li vê de di çiken û her tim ji tê dûbarekirin. Di nav xweyî de Miletê Kurd ew tevgera Kurdî gerek nêzîkbûnek li cem wê çêbibe û ew yanî gurbûna ku dijminatiyê li derî xeyrî xwe di heremê derê dora xwe gereke piçikî kêm kê bêhtir di warekî diplomasî de giftûgo têkilî bê kirin. Di warê delve de di warê derve de gereke bi taybet fişareke diplomasî li ser çi Rûsya bê çi Amerîka bê bidê xuyakirin û ev operasyona ha ku bê kirin Ne bes girêka miletê Kurd vir de xira dibe ev na tişekî bes girêka miletê Sûrî timamî xira dibe yanî pêşeroja Sûrî wê kevê waranî yanî wêranekê de gereke ji xweşik bidine xuyakirin nûsiba wextê ku ev operasyon çêbibê demeke wê şerekî navxweyî di navqeba navbera miletê Ereb û nav miletê Kurd de çêbibê ev na wê bikevê dîrokê de di pêşerojê de ti cara têkilî di navbera her du mileta de nema çêdibê. Û di ne wilo tenê de jî operasyona Tirkiyê wextê ku bikeviyê de demeke opozisyoneke Sûrî tekfîrî dike îzen demeke nakokiyê di neqeba nav miletê Ereb xwe de çêdike. Yanî gerek ev di warê diplomasî de hêza Kurd xweşik vê namê bigihênê dewletê giring îro dewletê ku di hundirê Sûrî de kar dike yanî çi Îran bê çi Rûsya bê çi Amerîka bê ev ji hêza Kurd bi timamî tê xwestin yanî Ino îro operasyonek çi li aliyê Tirkî bê, çi opozisyona Sûrî bê wextê ku êrîşî herêma Kurdî tê kirin, ne bes ino dijê rêveberiya xweser a, dijê miletekî ye. Îro nakokî nav welat tê kirin. Ev ne ez bawer dikim ji heme hêza Kurd çi di hundir û çi di derve tê xwestin ku vê xalê rabe. Doktor, nebûna tifaqa Kurdan çi li Bakur be, çi li Başûr be, çi li Rojhelat û Rojava be, sedem in ji bo vê çendê ku ev êrişe berdewam bin li ser navçeyên Kurda. Li Rojavayê Kurdistanê operasyon tên kirin, li Başûrê Kurdistanê berdewam ji aliyê Gropên lader ji yasayê weke tu dizanî ku berdewam êriş li ser tên kirin li Rojhelatê Kurdistanê li Bakur bi heman awayî. Kewate nebûna tifaqa Kurdan e yanî dijminên Kurdan nehezên Kurdan bi vî awayî êrişî ser Kurdan dikin. Eger tifaqek hebe, tifaqeka tukme ya baş hebîtin Ti lewanê ev yeke jî rû nedetin. Di komelgeha nêvdewletî de dengê Kurdan hêjta bilindtir bibe, dostên Kurdan baştir bibe. Bi taybet ez 100% bi te re me, bi taybet wextê ku nêzîkbûnek di nav Kurda de çi hebê, yani em nabêjin bibê yek, em nabêjin gereka lêvegerek çêbibê. Em dibêjin ku nûxalên hene Tevgera Kurdî, beşê Kurdî karin li ser bisekin û lev bikin. Yanî bere dîsa opozîsyon navê bêr dîsa yanî yek dijê yekî bê di mîjoka xwe de, di îdeolojiya xwe de. Bes xalên hene ji bonî pêşeroja miletê Kurd gerek nêzîk bê. Bes ev çima ev nêzîkbûn nabê? Ez bi hawar dikim qisûrê me gire bigire ev ştexalî giran be. Bes weke ku dibêjin cehaleteke siyasî li cem tevgera Kurdî bi temamî heye. Ev cehaleta siyasî heta vê kêdikê nehiştiye ku in û ew yanî Sînorê nakokiyên navbera xwe de derbas kir. Yanî di meyzilê dewletê gelekî dijminê hev ku dikeve berjewendiyê wa de têkiliya pev re dikin û li hev dirûnin û diaxivin. Yanî di wextê ku di meyzilê li Tirkiye û Îranê yanî em ê kine numîne belkî ev ne di wextê divê numîne di meyzilê Tirkiye û Îran dijî hev in di warê olî de. Di warê îdeolojî de, di warê berjewendiya xwe de bes îro wextê ku berjewendiya wan her du kar lev digihê hev di dimeyzênê lev dikin yanî. Em xweş dizanin û di warê sunna de meselen li Yemenê her du gelek dijminê hev in her di alî kî bes dîsan kes ser xwe xizmet kirine. Mixabin û tevgera kurdî Tu cara numîne ji dervî xwe nastênî û ji xwe jî nastênî, ji dîroka xwe jî heta vê kêlîkê nastênî. Weke ku te day xuyakirin, ez bawer dikim ev nakokî wêne ne lawazî ke li terefekî tenê çêdike, li heme aliya çêdike. Û ez dîsan vêna dibêjim yan yek ji sedemê wêne bi taybet ez weke gotî bi zelalî bêjî, ew hêza siyasî ya ku îro ser rêveberiya xweser di aliyê Rojavayê Kurdistanê de û têkiliyê yanî dî qendîlê ji kê ew axaftin yanî uslûbê ku pêk tênê têkiliyê ku pêk tênê bi tevgera Kurdî re bi herêma Kurdistanê re ew nadihêlê ku bi rastî dijmin xurttir bibe û ew ji kêm zeîf dibin û herêmê xwe yê dî ji kê zeîf tê. Yanî nezanbûneke siyasî di vir de heye. Nezanîbûneke dihêlê yanî doza miletê Kurd nebike dozeke giran ser masê navdewletî. Yanî gereke îro weke mesela civîna NATO çêdibê, civîna ya hefta çêbûwa. Civînên navdewletî çêdibin gerek pirsgirêka Kurd, miletê Kurd yek ji wan pirsgirêkê girik be ji ber ku inu di hundirê NATO de ye jikê û li ser sînorê Ukrayna nêzîk e û ew pirsgirêka gelekî mezin di Rojhilatî Navîn de didimezênê kes li ser zinan sekinê û neaxivê. Demeke kêmasî ji cem me ye. Nezanîbûn cem me ye. Tevgera me yê Kurdî cehalet e. Temam doktor yanî ev jî pirs e, pirseka giring e. Çima ev Mîtîng û civînên nêvdewletî li ser astê cîhanê çêdibin. Civîna G7 e, civîna Encûmenê Asayîşê ye, civîna NATOyê ye ku îro wê li Îspanya li Medrîdê bi rê ve biçe. Çima pirsgirîkên Kurdan, kêşeyên Kurdan, derdên Kurdan nabne mijarên wan? Sedem çi ne? Kurd jî ne milet in, Kurd jî ne mirov in. Ê xwe ev civînên xwe yên mezin zorbeya wan behsa mafê mirovî dikin. Mixabin, mixabin, axiftineke gelekî bi dilêş e bi rast. Bes li vê dê du sedemê giring hene tê. Yek jê ewelen dijminê me gelekî xurt e. Yanî gerek em bizanibin dewleteke weke Tirkiye îro dewleta hêjdeha ye di dinyayê de di warê ekonomîkê de. Ya di duweyê di NATO de. Ti cara wê nehêlê ew pirsgirêka miletê Kurd ku derkeve ser masê û bê axiftin guftûgokirin ne weke ku ew bixwazê niha ew bi xwe dixwazê niha vê pirsgirêka miletê Kurd ne ya miletê Kurd ya hêza Kurdî derxê ser masê û ser bê axiftin ya bibê xelekeke sereke di NATO de bes li ku weke ku ew dixwazê ne weke ku pirsgirêka miletê Kurd gerek bê şirovekirin. Xala di duwa taban dijminê me ne Tirkî tenê yanî tu dibînî Îran jî ke wextê ku dikeve piştgirîka têkiliyê wê bi Rûsya re têkiliyê wê na bi dewletê BRICS re meselen yê yanî yê Rojhilatî Navîn tu dibêjî yek ji wan xalê ku nahêle derkeve ser bê axiftin û heta dewletna Erebî jî ke di vî warî de kar dikin û di mixabin û berjewendiyê gelek ji dewletê Ewropayê yê ku têkiliya Tirkiye û Îranê wara heye Ew jî kê naxwazin berjewendiyê xwe xira kin ji bonî piştgirêka miletê Kurd û ser ku got dizanin piştgirêka miletê Kurd yek ji wan piştgirêkê gelekî giran e di Rojhilatî Navîn de. Lê aliyê dî de jî kê wek ku te dîsa xuya kirin berî vê pirsa ya berî vê ne yanî li hêza Kurd lawaz e. Em lawaz in. Em dikarin hêza xwe bigihênine wê derê. Yanî dibêjênê em 40 milyon kes e. Zanebûnê me bi rastî zanebûnek gelekî têgihiştî hene û me alîkariyê bi miletê dora xwe kiriye di zanebûnê de. Yanî me yanî ke hêza Kurd ke miletê Kurd yanî giranbûna wê ne di çi di rewşenbîriyê de be çi di siyasetê de be çi di warê yanî di gelek wara de dibêjin cihê xwe girtine di nav dewletê de. Lê mixabin ji ber pirsgirêka Kurd ne hazir in. Nakarin vê pirsgirêkê bigihînin welatê. Yanî pirsgirêka miletê Kurd bi gelekî girantir e ji zanebûna tevgera me. Tevgera me bi rastî wê lawaziyê de ye ku nikare pirsgirêkê di nav bir dewletekê re ser mistewakî diplomasî xweşik şirove bike. Zor baş e zor baş e doktor. Kurd ez bawerim ne 40 milyon e, 40 milyonê derbas kiriye li gorî dawî vekolîna mamostayekê zanîngehê li ser jimara Kurdan kiriye, yanî dibêje Kurd lewaneye gihiştibî te 70 milyon jî. Çunku salên berê da jî me her digot 40 milyon 40 milyon e lê gihiştiye 70 milyonan jî. Doktor pirseka din Emrîka li Sûriyeyê xwedî pêgeyekê bihêz e, xwedî bandoreka bihêz e. Li nava Rojavayê Kurdistanê jî hêzek heye jê re dibêjin Hesede. Ku hevpeyman e digel Emrîkayê. Emrîka alîkariyeke baş a wê hêzê dike ji bo robirûbûna terorîstên DAIŞ'ê. Bi nerîna te Emrîka wê Rojavayê Kurdistanê, wê Til Ref'et li ser sêniyeka altûnî ya zêr pêşkêşî Tirkiyeyê biketin bi asanî? Ez li berî vê pirsê kak ez ê pirseke giran e bes ji bonî hejmara demografiya miletê Kurd bi rastî min nexwest ez gelekî zêde bikim ji bo min ho bibê lacik yanî di axiftinê navdewletî de yanî gelek caran niha nivîsandin hatine kirin ino heta wextê ku ew Kurdê ku asîmîlasyon ji war çêbûye û zimanê erebî tenê dixwînin û Kurdî di Sûrî bi xwe de ji kê nêzîkê teqrîben di hinek gelek caran tê gotin nêzîkê 45 persenta ye ne bes yanî sê çar milyon 45 persenta. Wilo ji ke dewletê dî de ji ke yani mêzenê li Tirkiyê nîvê Stenbolê teqrîben bo yani em ez bi te re mesela axiftina ino wextê ku dewleteke Kurdî îro hebana Tirkiye belkî mecmûeyê Tirka timam belkî 20 milyon nîne îro tu mêzenê Tirkiye dibêjin pê 80 milyon e 90 milyon e. Wilo ji ke Faris û na cem Kurda ji ku dewleta Kurdistanê hebana ez bawer dikim wek ku te da xuya kirin wê nêzîkî 70 80 milyon. Elmuhim ser vegerin ser pirsa te. Mezin ez rêveberiya Biden bi taybet piçekî cîde ye ji rêveberiya Trump û ji rêveberiya Obama yê ku lawazî gelekî giran xuriqandin di stratîciya Amerîkî de di Rojhilatî Navîn de. Ew ê bandora wa stratîciya wan e, bandora wa şaşîtiya wa heta vê kêlîkê rêveberiya Biden mafê wê didê. Û wê piştî pêşerojê nêjikê Amerîka mafê wê bidê. Ez bawer nakim yanî dev ji mîdya berde meselen biryarê ku îro ji heta derve derdikeve ya Pentagon derdikeve ji ba ji senatorê Amerîkî derdikevin û em nahêlin çi em qebûl nakin û Tirkiye derbas bibe Tirkiye wextê der vê operasyonê bike wê gelek yanî problema dî tevlîhev bike. Dixwazin ku aştîk di heremê de hebe ji bo nî ku heme çav li ser problema Ukrayna bimîne. Yanî soba operasyonek çê bibe li hundirê Sûrî de bi taybet wê navdewletî îro li Sûrî bêzênin ew giranbûna operasyona ew piştgirtiya li Ukrayna wê kêm bibe. Ji ber wilo ji kê belkî Amerîka ne bes xalek de girantir ji vê heye. Îro di Amerîka de enflation, tedexum, Amerîka gihaye asteke gelekî mezin. Partiya Komar êrîşê gelekî mezin diberdê ser Partiya Demokrat û diberdê bi taybet ser rêveberiya Biden. Ino ev yanî jiyana miletê ku Amerîka gelek ketiye lawazî kir. Û ew wextê ku vece Biden werê dev ji herêma Kurdî berdê û bihêlê ku Tirkiye operasyonekê bike. Partiya Komar wê wê namekekî bistênê no heta ewlehiya Amerîka jî kete xeterê. Ew kesê ku berê yanî têkilî bi me re dikir û koalîsyon me re îro me dev jê berdaye DAIŞ wê dîsa vegerê dîsa yanî ewlehiya miletê Amerîka Ewropa dikeve metirsiyê. Ez bawer nakim rêveberiya Biden wê rê bide Tirkiye ku vê vê namê bixê destê Partiya Komar de operasyonê bike. Lê vê de xaleke tenê heke di bo Rifat tenê bê ew operasyon dimêne navbera Rûsya û Tirkiyê de bes ji ber ku Amerîka muwafeqe nekiriye Rûsya jî cüret nekir ku rê bide Tirkiye Heta vê kêlîkê piştî piştî va mutemerê ku niha çê dibe çi nû min in navene dî derkevin em nizanin heta vê kêlîkê yanî xeta sor Amerîka xwe şik li pêşiya Tirkiyê dayî. Belê, birêz Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji bajarê Teksas yê Emrîka gelekî spas. Spas dikim, bên xêr û xweşiyê.